Belê temaşevanê hêja li ser rewşa siyasî ez ê berê xwe bidim Tirkiyê li cem Doktor Edhem Başo şûrovekarê siyasî dembaş Doktor em ê ji seredana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Tirkiyê dest pê bikin hûn wê seredanê çawa dinerxînin şûroveya we jê re çi ye? Ji te û temaşevanê te re û kesê golma guhdar dike. Ê min ez dibêm ev gavek gelekî baş e hîro Serokê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê got hat Tirkiyê û destpêkê rûşkandina wî bi Wezîrê Derve yê Tirkiyê re Çavuşoglu re rûnişt, piştî wê bi hinek kesê hikûmetê re û piştî wê bi Serokê Komara Tirkiyê re jî rûnişt. Ev gavekî gelekî baş e ji ber di sê xal tê de hebûn wê xalana ê min ez dibînim wê wek divê geftûgo bikirane. Yek jî xala siyasî li ser rewşa Sûriyê, rewşa Iraqê wê deng kirin. A di diyan li wedayê emnî hîro li mentîqa Şerq Ewsat yanî em bêjin li Sûriyê çi li Sûriyê çi li Iraqê va hîro li cîna hê dawiya tenzîma îrhabî a DAIŞ hatî wê li ser wê deng kine belkî li ser wê jî deng kirin ew sînorê Kurdistana Sûrî, Kurdistana Iraqê bi Tirkiyê de girêdayî li ser wê sînorî wê hala emnî ew jî di wê xalê de û dengkirinê. A sisiyan ê min ez dibêm li wedayê Şengalê û di tenzîma pkk li wê derkê ye wê cardî jî Kurdistan hîro ne razî ye rûçikandina pkk li Şengalê û piştî ku ev êrîşê terorê DAIŞ qediyan dibe derkeve ev mentîqa Kurdistanî a başûr e. Ev nuqta a duwê jî yanî tiştê îqtîsadî hîro ê ekonomî neqeba Kurdistanê û Tirkiyê girêdayê bi hev de ev jî gavek gelekî baş e ji ber hîro derê Kurdistanê ê berî ku derkevî Ewropa dibê diryar Tirkiyê re derkevê. Ew jî tirî dîtine ne. Dê piştî referando çêbû ezmak iqtisadî li Kurdistanê çêbû, ji hikûmeta merkezî bû û Tirka jî hebkî dorpêç kirin li Kurdistanê, teyare derneketin, mesela iqtisadî ev gelekî nuqtak muhim bû yanî. Bes îro ez bêm gav ne gelekî baş in. Ji qiyada îqlîm ji başûrê Kurdistanê tê cîranê me Tirkiyê bi wan re rûdine ev nuqtak ba min ev ê gelekî baş e. Baş e eger em behsa pêşhatayên dawiyê bikin niha nûçegihanê me te dît behsê kir ku heta niha şer berdewam e. Tevî îmzekirina rêkeftina di navbera Tirkiye û Amerîka de ji bo agirbestê li Rojavayê Kurdistanê lê şer hîn berdewam e. Sedemên berdewambûna şer çi ne heta niha? Ê min ez dibêm ji ber şer ku dest pê yanê dest heta heta roja îro berdewam dike ew riya M4 ew gelekî riyak muhim e û riyak stratejî ye girêdana ew muhafezê şerqî yanî Hesekê û bajarê Qamişlo heta Dêrikê bi wê rê de di riya wê rê re bi muhafeza Heleb de tê girêdan. Wedayê iqtîsadî ev jê re riya muhim e. Ê di diyan hîro Tirkiyê muhawele dike wê rê bi dest xwe xê ji ber gavê ku bi dest xwe xê ew hêzê kurdî li mentiqê kurdî li rojhilatê Ferêt wek Kobanê Wek deverê Sirrînê Reqa, Reqa ne gelekî ew e bes ew dixwaze wê rê qut ke ji bo ew hêzê wek dibê hala lojistî, hala eskerî li ser wê mentiqê qut qut bike. Lê dawiyê dawê yê min ez dibêm îro neqeba Tirkiyê û Taban bi ewa Emrîkî û Rûsan de yanî wê Rûs bikin dexit li ser Tirkan ew îtîfaqê neqeba Emrîkiyan û Rûsa de heye. Sê kîlometr, çar kîlometr ji dibê ji rê dûr kevin, dibê rejîm yan têk keve, ew bin destê Rûsa keve, ew riya vebe. Wê Xwe min dixwest ez behsa helwêsta rejîmê bikim doktor. Rejîm wê bihêle ku rêya navdewletî M4 yan jî M4 ji dest here û têkeve di bin destê Tirkiyê de. Na îro rejîm mihawela xwe dike ku ji dest nere. Yanî va berî çend rojan ew sewamê Şegragê ji dest wan çûn û dest ket dest Tirkan, cardî ji dest Tirka derket, Rûs ketine kê. Va hîro ê min ez dibînim îtîfaqiyek yanî dominen neqeba Amerîkiyan û Rûsa de ye. Ji ber çira gavê ku Amerîkî ji qewaidê xwe. Ji cihê hanê golê ji wê derê derdikevin. Piştî wê bi du saet sê saetan quwa Rûsî tê dikevêkê. Îro herdî jî di hêzê mezin in dinyayê de û li Sûriyê ne. Yanî mesela li Sirînê ew mintîqa sepet jê re dibêjin ku Emerîkî derketin li li 500 mîtro li ser riya M four e yanî şo Emerîkî derketin Rûs ketinê. Mema çîmento a lavaj li Xerabhişkê Emerîkî derketin piştî wê Rûs ketinê. Û ew beratiqê mesela serê Eyn Îsê Cardîn û Diltemir Mubaşereten Rûs dikevinêkê ê min ez dibêm hîro ew riya M4 gelekî muhim e ji Rûsa re jî muhim e ji rejîmê re jî muhim e ji quwa Kurdî re jî muhim e. Hîro bi dextê Emerîkiyan û Rûsa ve ez dibêm heta Tirkan piyada Tirkî jî gelek tesrîhê wan hebûn ku eme emeliyat nebe selam kaniya aşîtî ku nav lê kirine eme wê bisekîne. Tu dê bisekîne heta ew tifaqîne dî çêdibin, hinek şer çênebe, ew erd ew bê. Vî rengî bê. Wê rê bên dawiyê dawî Rûs wê di destê wan keve. Baş e. Birêz Doktor, êdî siyaseta Amerîka li Rojavayê Kurdistanê xuya bû. Her dem bi aşkere radigihîne ku ew ê parastina bîrên petrolê bike. Li şûna wan de te jî niha amaje pê kir, te got li hin baragehên navendî Rûsya cihê xwe girtine. Siyaseta Rûsya li li Rojavayê Kurdistanê wê çawa be? Senê birê delal yanê hîro di li wed'ê Sûrê ê xesirî bîtir Rûsa xesirî ne. Amerîkî berî berî şorişa Sûrê mitrekî çargoşeyê Amerîkî Sûriyê Sûriyê tune bû. Dikanî bêjî hîro teqrîben nîvê Sûriyê heta roja hîro hî bin destê Emrîkiya de. Heger ne bin destê Emrîkiya de wê jî bin destê helîfê wan de. Hîro Emrîkî bi rastî çûne wek derketin. Di Trump tesrîhê wî hebûn got em ê derkevin Sûriyê û derxistin û hinek eskerê xwe hiştin. Lê siyaseta Pentagon û Kongresê wan ne wek Emrîkî vegeran carî. Ê min ez dibêm Emrîkî neçûne ji bo petrolê. Gelek cara tesrîh dane, gotê em ne ji bo betrol, betrol ne em bêhacê wê betrolê ne, lê hîro wedayê siyasî ye. Belkî demekê destê xwe ser betrolê de bibin wereqet dexit li ser rejîmê qebûl bikin bi tiştê mentîqa Rojhilatê Firat ku li ser rejîmê qebûlkirin bidin. Yek jê lijna destûrî lê yek jê hala destûrî misteqbelî. A di diya nuqta muhim jî ba min ê min ez dibînim. Emerîkî îro siyaseta xwe miracaet kin vegeriyan ew dixwaze mentîqa şerqî wek Dêrê û ew mentîqa bin destê wan de be. Hîlal Şîî Îranî li ser mentîqa xerbî û xwestin hudûdê Îsraîl Ji ser wan qut ke ev nuqte ê di diyan Emrîkî û Rûsî ji car dî ê min ez bê mutefeq in bi îtîfaqiya Emrîkiyan hîro Rûsî hat derbase vê mentîqê mentîqa Kurdî bûn mentîqa Rojhilatê Ferêt bûn. Ya dîn hîro ew qowa Kurdî li wê derkê ew hîro çek di destê wan de ne dixwazin vegerin elaqa wan yanî te dî bi rejîmê re didin ew Qusirê bibin bigurîne bi riya Rûsa re dixwazin bi rejîma Sûrî re bidin bisînin vegerin îtîfaqiyan lê vaya jî hala ê min ez dibêm gelo me ji 2011 de heta roja îro ew şerê çî bûyî ew şehîdê me dane ew erdê çûyî keno me tişek nekir em car dî vegerin dixwazin bi rejîma Beşar re bikin. Lê mesela Rûsan li vê derkê bi îtîfaqî neqeba wan û Emrîkiya de Rojhilatê Ferêt de. Baş e doktor, car caran behsa herêma aram dihate kirin lê di vê dema dawî de ji destpêka operasyona Tirkiyê ji nehê mehê ve ew bêdengî li ser herêma aram heye. Lê îro Human Rights Watch rêxistineke navdewletî ye ku ragihand ku herêma aram ya ku Tirkiye kar li ser dike ne aram e. Hûn çawa vê yekê dinirxînin? Min ez cardî ez jî dibêm yanî ew mintîqa aram na hîro got Tirkiyê dest pê kirê 120 kîlometr in bi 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 30 kîlometr ew 20 kîlometr in tiştê wilo yanî 22 hezar kîlometr sê milyon kesê Sûrî got gavê got dibêje ez kê vegerînim bo wê mintîqê ye her yek her şexsek mitrok çargoşe dest wî dikeve ev ya ne mintîqa aram e ew gavê mintîqa aram dibê kesê di Kurê wê mentîqê ew jî pêk rabe, ne wek va çekdarê ku ji derve hatine û ewana pê re dibin. Ê diyan mentîqa aramî ê min ku ez divê çêbibe dibê bin destê navdewletî bê. Yanî di Ewropî tê de hebin, Amerîkî tê de hebin ewana wê wê gavê mentîqa aram eme bê çêbû. Bes îro Tirkî tenê hatê mentiqa aram çêbike ê min ez dibêm nebû rengî ye tim hatine Tirkiyê wek diye ne. Yanî eger heye hêzên navdewletî beşdar bibin di damezrandina herêma aram li Rojavayê Kurdistanê de. Ez dibêm na heta roja hîro gelek meşarîa wilo tereh bûn. Ew meşrûana heta di Amerîkî refid dikin û Tirk jî refid dikin. Belkî Amerîkî bi şeklê wê muelen refid nekirine lê diminin Amerîkî jî refid dikin. Mentiqa aram va Tirkê 1974 a derbasa Qubris bû heta roja hîro hîn di mentiqa aram û hîn di Qubris de tirsa min ji wê gava ku li vê mentiqa rojhilatê Ferê têkevin ew jî wek Qubris bi serê me bê. Yanî ewa min ji wê pirsim. Heger navdewletî bê wê baştir bê mentiqa aram û em gişkî jî alî a navdewletî ku bê hazir bê em alî wê bikin. Doktor dawîn pirsyar ez dixwazim ji te bikim tu bi xwe ji xelkê Kobanî yî. Li gor zanêriyên li ber destê me ketine ku gundê Qurfilê, Bîr Ereb, Bîr Zinar her gundên derdorê ji malbatan ji xelkên sivîl vala bûne. Çi li pêşiya herêma Kobanê heye? Li herêma Kobanê bi rastî xwedî ew gundê te gotî dawiya herêma Girê Spî ne yanî rojavayê Gira Spî ne û îdarî yan. Bes roj mentiqa Kobanê herêma Kobanê milet bi tirs e yanî tirsin ku wek ev menatiqê Serê Kanî û Girê Spî li serê wan jî bê. Lê heta roja hîro ew dewriyatê Emrîk ê Rûsî û û Tirkiyeyê ve darûn tên yanî tiştekî wilo zêde ew çênebêye milet bi tirs e yanî wê me em ne dilxwazê ku milet ji malê xwe derkevin û em dixwazin di malê xwe de bimînin heta ku ku eskerê Tirkiyê derbas bû ne weke Efrîn bê ê min ez dibêm bira milet yanî hetkî rast e êşik çê dibe yek wê bêje bê wela tu li Tirkiyê yan li ciyakî devereke dînî û silametî û tiştek wir tune û tu naxwazî miletê te jî ji mala te ji ji mala xwe derkevin ji tirsê eskera. Na ez rast e dêşêm ser miletê xwe her ku yek birîn dibe yek ji mala xwe derdikeve em dêşin lê war tune wekî dî em ê çi bikin em çi karin bikin me banga Amerîkiya kirî Rûsa kirî me Ewropiya kirî lê banga me Herêma Kurdistanê Serok Mesûd Berzanî û pîxedan Li wê derê me kirê û gelek ewê me jî çêbûn lê îdara me kurdî heta roja hîro ew diplomasiya wan bira ya min hîn zîf e, hîn hevdu em qebûl nakine, em ketin va hala ji ber wê em ketin vê hala hîro ku em tê re derbas dibin. Doktor Edhem Başo, şirovekarê siyasî gelek spas ji bo beşdarbûna te.